Tu çawanî, tu baş î, bêrîvanî xweş e, ne xweş e? Bê pe hatî bêne halê me çi ye? Xweş e emo. Baş e îdare ye. Ne gelek xweş xweş e bes îdare ye. Em bêrî ne û em çê dara û em çê çilî û em çê ne çiyayî ve û ê wela em heta bihar em bêrî ne û heta bi payîz em tên bêrî û ha qêtî koma û ha kuşka me. Rast e wela. Xwedê bereketê bide. Vê çend bizinî ye. Her dem hemî bizin in zaten mih tu nî ne? Wela na xwedê me mihniyan bizin me hene. Bizin hene. Ê wela. Vêca çend bizinê te hene dayika me? Xwedê pe em 10-12 me hene. Ê wela. Ez ê xelkê dişim ha ve man perheykê dişim. Wa got ne pazê me jî biduşe. Hûn vêca pazê xwe hevdu nas dikî ne waya hemî çi pazê? Ê ez ê xwe nas dikim. Ne waya. Ev bizna çol, bizna çol te dot wala ravî bizna çol. Xwişka min Xwedê quwetê bide. Her rehmet te dey bovin te. Weş. Navê te bi xêr. Navê min Nahîde ye. Nahîde ser. Çava xwişka Nahîde. Tu çawa nî tu baş î şila. Allah tu sax bê Xwedê çar razî be baş e birê min baş e. Bêrîvanî xweş e ne xweş e. Xwedê em mecbîr em serî çiya ne îşî me ev ye me çi gerev dî nîne. Heçî serê çiyo ve dê çi bêrî, dê çin şîrê xwe dêştin, dê kin pênî, dê kin mos, dê keyê kin meşka, dê dihenî xwe jê girin, keşkê xwe girin. Ve keşkê miletê me yên goya gelek xweş e jî û cide e jî keşk ne weye? Erê, ê wela. Belê, ê wela wer. Payîza em çêdikîn, keşko çêdikîn. Te îsal çêkî an hê te çênekirî? Wela me henê çêkî, me hê şemenî hê çêkî me. Xwedê. Ê de bila Xwedê quwetê bide, tu her hebî, tu bînî xêrê xweşî de. Xêr bimênî birê me tu bi xêr hatî ser ser me ser çi. Spasiya te. Navê te bi xêr? Zibeydo. Xwişka Zibeyde em hatî tu mayî sûnê û bizna sor jî ma sûnê em her du mayîn tenê. Ne waya? Ev ya kê bî? Wala ya ve ji mamê ye. Biznê te xilas in? Ê xilas. Ê de bila Xwedê quwetê bide. Bêrîvanî xweş e, ne xweş e? Xwedê xweş e jî ne xweş e jî. Ne waya? Ema ez xweştir dibînim hema Xecîca tune ji Mexmûrê hatiye vê de hema le patpata wê ji vê de nexweş e û Mexmûrê ji vê de xweştir e û bawer bike heçî wê de temaşe bike bije xweziya em rûbûskê biya besê me bî ne waya? Ê Xwedê here xweş. Ne waya? Xweş e bes ova me piçikê sixintî ye. Av dûr e ne Ava pazî. Ava pez nîne. Ê kêm e. Baş e. Wey dê hûn zivistana çawa xweyê dikî mesela hûn alifê Gove ve alifa dînê. Gove ve xweyê çi. 5 meha dimîne mal da zaten. Ê wala. 5 meha hûn çil û koyê dikî heta xweyê. Ê wala em dîne heta bid bihar geşîn bid em şinî badî. Hûn diçî zozana hûn naçin zozana. Xwedê hin çin hin naç bele em çi zozana. Tu çi kî zozana? Xwedê em îsala hatîn Şiridê. Kû de? Şiridê. Şiridê. Ê. Wey dî navê zozanên heve çend zozanên heve hene yên hûn lê digerê mesela? Bêje tanînê heye. Here Şiride. Belê. Ma ev e. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Gelek memnûn xêr hatî ser çava hatî xêr û silamet hatî. Ez ji Şirnexî me ez kurê Rehmetli Evdê Hocê Guzelê me. Şosta ve Şirnex ve te dî me der hemî xira kin ji wê çendê ve ez ji hev hatime û me gundê Robûskê. Ez şingê ve ez ji li vê derê me. Çi êş û kar dîn lê Xwedê me jî îsal xwe şivaniyê vekiye em hatî bî şivan. Me ez der xanî tinîn em biçî Şirnex. Isa ew diyê xwe em ji mona vo gundo. Belê bira. Ê Xwedê şûn cadê ev em o ji keda me jî biya şivanî em bikoy şivanî ji xwe re bikî Xwedê ew jî te zehmet biya. Û şivanî vê de ji pişkê zehmet im û tenê neko êdî. Belê rast e. Hey Xwedê. Xwedê Teala boyê te cihê bixi cinet, evdiyê guzelê heçî li bûtanê de naz neke nîne. Belê xêr. Yanî me tu dîtî bawer bike hem keyfa me hatê hem jî em qehirî. Spasiya we ser serê me hatî, ser çavê me hatî. Lê mixabin temaşevanên hêja Dengbîjên me, hunermendên me, nivîskarên me hemî çi heta sax in em qedr û qîmetê wan nizanî. Cemalê Mihê rehmeta Xwedê lî be, Salihê Şirnexî, Ebdiyê Guzelê, Ezke Cizî, Seyd Fadilê Cizîrî û nivîskarê herî mezin navê xwe herfên zêrîn dîrokê de hêliştî Osmanê Elî Çawîş hemî çi Xwedê Teala ciho cinet be, Xwedê Teala sabrê bide malbatên wa. Û Remezanê Elonê jî me ew jî ji bîr kir. Xwedê cihê we bixê cinet. Heta ev însanên hessax in em qedr û qîmetê we nizanî. Dema diçin ser dilovaniya xwe nîga an straniyê we an helbestiyê we an gotiniyên we civat û civîna de ji me re dibe mînak û dibe dîrok. Birayê min kurê Ebdiyê Guzelê hûn hemî yên Botanê nas dikî. Hewqa henegên wî, stranên wî, gotinên wî. Her dem mihrîcan û festîvalên me li Botanê de digota. Ê jî ew jî birayê min ji bajarê Şirnex hatiye vê dê niho rêncber e Roboskê. Xwedê Teala nasîb bi baş baş bide te. Tu roj zûga dîsa bê bajarê Şirnex de jî tu her hebî em spasê te dikin. Te çavê min Xwedê ji we razî bûn gelek xêr hatî. Di kilamiyê Rehmanî bavê me wekî şîîr a gotiye. Belê. Ez na bibêje. Kerem ke em gelek keyfxweşî kerem ke. Heva Rehmanî bavê me digot. Gava çawa 50 60 70 sala ku şer ketiye deşt û nihîl û nûzar û nala. Gelek xwîna me herikî wekî avê nala. Şirnex cidî Silopîya hemî vegera min ser ling û piya. Vegre bidin tirîliya bila ber ber dest derê va heft û zêndana da em jî bijî wek însan û efendiya. Ka tu çawa nî tu baş î? Wallahî baş e elhamdulillah hîn çawa nim birayim baş in? Wallah slavê xweşka min. Maşallah vê sibê kebarê me rabî tavê re zerraqê dayê roboskê me rê nê şeqşeqa tanîrê tê me got ka ev çi ye? Em rabî me rê nê xweşka min îna nê tanîrê çê dike. Ey wala. Destê te sax be, tu her hebî. Yê ve saxtir, Xwedê şa razî be, birahîn ser çeheva hate. Temaşevanên hêja nanê xwişka min hûn dibînî. Maşallah ji Xwedê re xwezî bibiya nasîbê hewe hemîşka holî qelayî, holî sor, holî xweş. Yanî ne hewce tu panîr û sîrgê keçe jî danî ber vî nanê tanîrê. Hingî xweş e û hingî taze ye. Xwişka min holî nanê te her dem holî taze ye wan hemal şansê me vê sibê holî sipehî tinê derket. Wala cor zanim bira. Navê te bi xêr min ji bîr kir. Navê min Cewahir. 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 Ê. Da bila Xwedê silametiyê bide xwişka Cewahir. Ev jî ber destê te ev xwişka min navê te bi xêr. Hacer. Xwişka Hacer û hevala Cewahir. Ev nanê te û yê xwişka min e? Yê min e ya. Ne wê ye. Bêje tu holî didî çêkirin tê biçî mal tê bijî malxwê malê tu dibînî min nanê xwe holî sipehî çêkiye. Feqîr nizane yenga min çêkiriye. Ne wê ye. Ê bêjim wê yê çêkirî. Tê bijî wê çêkiriye. Qet çî ferq e? Ferqa me kes nake. Hûr her hebî tu jê re holî rast dikî ew dide tanî. Ê wala jê re rast dikim ew tovê tê. Tu jî zanî hûrî çêkî yan tu nizanî? Xwedê ha gelin nizayî wê. Bawer bike em ê bawer bike em ê te bielîminî nan çêkirinê. Xwişka Cawhir bila nankî ew çêke. Yallah ya Xwedê yallah bismillahî rehmanî rehîm. Xwişka min kiçkû ye Xwedê heskî xwişka min mezûma bîye bizane. Yên hûn yekê çêke. Belê temaşevanê hêja xwişka min jî ev nanê wê ewiliyeta vije tanîrê îşala çêbe. Mecem nehetikî nekeve tanîrê de dayê. Na na kevite isma Xwedê. Ya Allah ya Xwedê Bismillah Rahmanê Rahîm. Hevalê hêja. Tamam hewa bide maşallah ji Xwedê re yek reqilî da ma tanîrê va berênê. Heval tu dikarî nanê xwişka min bidî ev nanê welê spehî. Hebe heye ew ê qarşiyê ve me nimre lî de reqem yek e. Ne weye? Wey destê te sax be. Te ji we razî be Tu her hebî. Gelek memnûn sax bin. Yê çê bijîn hû em ê nanê xwişka xwe derêxî jî. Ew nanê yê kemîn te çêkî em ê wî pî nanê taştê bixwe vê sibê ne baş e? Ê bila. Tu fetiyê te pirsina jî bikî wene. Di were were yê dî hî neşewitî. Yê dî ne ne hî hî neçêbiye. Ve yê dijî em derdixîn hevalên hêja Xwedê nanê me ma tanîrê va. Ne ez nasekin. Te ku feqîr nangê xwe da tanîrê em robê me aciz kên xwişkên xwe. Hûn her hebî hûn bimînî xêr xweşî de xwişka me. Te razî bit gelek memnûn. Wextê her jî qusê nerê ne. Qusê nîne. Navê xwe dewlemend û pîroz tu zelamê egît û jîhatî tu her hebî. Xwedê kêmasiya wan nekite, hûn jî her hebin, miletê Kurd ji her hebet, gelê Kurd her hebet. Birayê Egîd jiyana gundê Rûbûskê seyê ji mora we çend e? Birayê. Jiyana me ya berê tu bêjî ya berê jiyana me gelek nexweş bî. Gelek tengavî bî û ew wextê em tê de em ê bi bav û kalê xwe wê ve nizanîn em ê her ve dizanîn. Wî zemanê rêbar nebîn, rên ereban nebîn. Bîra te tê yanê tune? Bîra min tê, bîra min tê rê kekî hat got rê wê hate qilaba. Tu zanî hema riya hema ew ê dî hema îdare ê ne asfalt û filan. Erebe ji xwe tune bî kêm bî. Erebe gelek kêm bî, gelek kêm bî. Vê wextê bî baran êdî ji heriyê erebe nedihatin. Xwedê bîra min tê. Mamik me hebî. Belê mamo. Birîndar bî. Rabî li dewarê suyar kirin, birin birin Sêrtê. Erê li dewarê suyar kirin her du piyê wî tufekî vê ketibîn. Birin Sêrtê heta birin doktorî normal hebîn li wê derê. Doktorê wesa jê nebîn. Heta an vê hizirê bike wesa bî, wesa jiyana hingê qirêtêk bî, nexweş bî, bertengavî bî. Ê. Wesa bû. Maşallah vêdê mamo ema cihê te jî gelek xweş e her şînoya vêdê ava vêdê yanî Roboskê gundê gelek xweş e jiyanê. Xwedê baş e. Baş e ava hirda wela zehf e belê wela ya here ya vê serketinê kêm sala îda piçkî heye. Wey dem her kêm e avayê kêm. Belê mamo. Belê. Vêdê dengê kewa zî de tên ev kewên kûvî ne an yên kedî ne? Nexê kewê kûvî ne. Ê kûvî ne belê. Îşla kes nakujî kewan e. Wellahî kêm e berê zehf e diçûnê te dî beddawa dav bilind vedan pê digirtin. Lê hêdî naçin. Wê hene jî lê kêm in. Nêçîrê ji gel diçûnê no jî nêçîrê wan jî kêm e. Ê. Le dengê we tê mû keyfa mû ji dengê we re tê ne wele mû. Belê ke wê heye. Te baxçê xwe de çi çandiye îsal te çi heye xwedî? Xwedî îsal me hindi bacan sorkê çandine û bacan reş kin û hema têra xwarina me û filfil in û. Belê belê. Ev ne ne ev tiştê wisa. Em nihol gundê Roboskê ne. Gundê Roboskê ji dema em gerayîn ev hûrînê va gula da Belê baxçeyekî xweş, sîvên wî, korçînên wî, hinarên wî, gulên wî, hûlî hemî tiştên wî heyî. Me got ev min gelo pirs bikî, ev zelamê hûlî va hiş va gula dikî û em jî hiş wî dikî û hiş dilê wî û hiş rihê wî dikî, em çendî pirsa te bikî ka tu çawan î, tu baş î şila? Bê tu sax be gelek memnûn im. Hîn çawan e hîn baş in. Tu her hebî. Maşila mama me baxçeyê te gelê gelê xweş dît. Yanî rastgê te Xwedê Teala hî pêtir xweştir bike û yanî xweşkirin hebe hûliya. Belê. Ev hûlî te çandiye vê dê te. Belê wela me çandiye em gelek hez gula dikim. Ne waya. Çandina mêwa û ya gula û boxça û. Maşallah te hemî tişt çandine. Hemî tişt min ê çandine. Mica navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Reşîd e Reşîd. Birê Reşîd tu ji kî malbatê yî tu ji kî miletê yî ji xwe tu goyî ez zane lê tu ji kî malbatê yî Roboskê. Ez ji malbata Roboskî Çemê Keşkê dibêjinê. Çemê Keşkê. Belê. Pêtî keşk çêdibiyon wê dê keşke an navê wê keşke? Navê navê hema navê Çemê Keşkê bî. Çemê Keşkê. Belê. Nuhu jî hûn keşko çêdike an hêdî wey berê naçê. Na wala wey berê kêm mane pas. Pas nema. Çi pazê wasa nemane. Ama keşkê hewe gelê xweş bî. Belê. Nuhu jî welê xweş in an nexweş? Walayi ne keş wasa xweş in. Ne bawer bike serîkê keşk û nanê tanîrê germ. Belê. Belê belê. Derwey çiravê ser konîkê cemidî cudî mirada da an jî çiyayê gabarê da mû bixwe ji wê xweştir tu tişt tunîne. Xweştir çi tişt dînîne. Ey wallah. Mico wey dî roja te çawa dibû tu çi? Xwedê me hen heywanan wê hene bizin mizin me hene em çi çilo em çîn ji xwe çilî dikîn. Ji zivistanê re bina jiyana jiyana heywanat î se çilî û filanê û gayê û se hendê ye. Belê rast e. Belê. Xwişka Seyran, tu her dem keyf û seyran û govend û dîlana dabî Zozanên Fereşînê. Razî be Xwedê ji we razî be hîn ser çehva xêr hatin. Tu her hebî. Ev çi ye tu çêdikî xwişka Seyran? Dewîn e. Dewîn e em ê çekîn em ê deynîn kî sêniya da û Û em ê divseyînîn û duhinî helînî kî nabû. Belê. Em wisa çê. Div jî ya vêdê xwe ye. E ya vê dê bi xwe ye div. Don jî yê pazên, biznên te ne yên vêdê xwe ne. Ê ne ê me bi xwe ne. Belê. Duhinê me bi xwe ye. Tu tiştê yên fabrîka nîne hemî doxal e hemî Hemî eve ne. Organîk e yanî. E. Dibêje em hinin der dibijî meyre hûn dibijî dewîn. Mesela miletê me yên Şirnex miletê me yên Şirnex dema dawetê xwe dike temaşevanê hêjo ewilê divê meyre hebe. Yanî niva edet e meyre çêbi ne waya xwe? Belê. Meyre jî gelek xweş e jî yanî ya taze çêbi. Taze çêdibe tu gelek xweş e. Bêje ev ê çi xwestî çêbit yên çi wextî çêbit dayika min holî. Wala saetek dî hosa dê çêbitin. Yên xwe saetê dem holî biçî va da bigerên heta me zanî çêbî em ê dîsa bê nixwîşka xwe em ê çayiya te vexwe em ê dewîna te jî bixwin xwedê hez ke. Xwedê ser çi heba hatin xêr hatin. Xwanên berê yên kevin tê biko navê wan ji me re bijî ji xeynî dewînê mesela xwanên berê yên. Berê me dankota germika çêdiker. Ma cihûnî dikuto û ma dikê don kut û ma çê dikir û ma goris dikuto ma dikê ev gîroya me çê dikir û ma genim dikuto ma savar çê dikirin ma ma dihêran destar dihêran ma genim Me berê hemî anî bîra te. Ma genim dikeland û ma quto û ma dihêra û destara û ma çê dikirin. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Felek Encî ye. Me got bila birayê xwe me kir mem, me jî tu kir zîn. Xwişka Felek. Bi ca Xwedê Teala emrê taze, emrê xweş hî pêtir bide hewe, tu çawan î, tu baş î? Gelek memnûn. Însa çava hatin baş elhamdulillah şikir. Baş hekî hêvî. Rojên te çawa dibore, çawa? Xwedê rojê me em jî li vî memleketî, memleketê me gelê memleketkî xweş e û jiyana me Kêm e tabî. Memleketê me xweş e. Şikir. Em jî heywanik bidin. Tu her dem rûbiskê xwe yê yanî tu ji vê gundê yî? Belê ez rûbiskî bi xwe me. Berê de dey bavê min bapîrê min li here bî bêne dibêje he gundê he. Pîşbere bêje ne? Belê. Li wê derê erd kirin çên wê derê. Li wê derê. Ê malbat nêzîng e saetir li tu lingê jî biçî saetir e ne waya? Belê belê. Zaten tire rê diçitin. Belke dayik û xwişk û dayik û xwişkên me yên xerîbiyê şûl dikin. Şûl yanî mêrkirina temaşevan hêja em vê de goyanî dibijî şûl bikin ne waya? Belê. Diçin bajarên dûr, bajarên Ewropa hiseta dilê we bê nêv malbata xwe ne dayik û xwişk û birayên xwe. Bije xwişka min Zînê bêje he pênc deqe re ne wele. Belê. Belê wala here sat Ewropa tên ma Ewropa çi ye. Ay rast e. Hewayê xweş. Bêde xweştir e. Belê kotişkî doyî ki dibê ew der xweş e. Rast e. Min cev gulên te jî maşallah gel sibehî ne. Yanî ev te çandine holî. Belê wala me yê çandine. Temaşevanên hêja tu pahîz e gulên xwişka Zînê Heç ku em meha gulan û nîsanê çûyî gulya çaliyana Emer axa, em çûyîn gulzanên Fereşînê kanî masî hew qas bihîne ne waya xwişka min. Tu her hebî, tu her dem hûrî nêv gul û nêcizên xisûsinên xwe de bî, ber tanişta men bî, vê kel hewa hewa fetkî hûn her dem xêr û xweşiyê de bî. Memlîn.